Navê me Heyat Silêman e. Ez diya Şehîd Nûbar û Şehîd Lewend im. Ez saziyê de kar dikim. Endama saziyê me, saziya malbatê şehîdan. Da û em vê êrîşê ku ser me em şermezar dikin, em sed naletî li wan dikin. Bir Tirko ji bavê xwe de bê minet e. Tirko top û teyarê xwe nerakê ti cara nikarê. Êrîşî wî nakim ji êrîşî natirsin. Xwe û birayê şehîda me bê û dê û bavê şehîda me bê nikarê ne Şingalê bistênê ne Dêrikê bistênê ne ti dera bistênê. Çima teyarê xwe nerakirina ev du heyva li Girê Spî û dora Girê Spî û Til Ebyed û Atxê tiştek hê bostek ji erda me nestandiye. Got teyarê wî nerabin. Ti caran karê qeseda me bişkînê, ti caran karê yepeka me bişkînê û ne ti çiya de jî. Bes heme teyarî wî nerabin û em wa êrîşî wî şermezar dikin û kalkê xwe rakê, nikarê ne Dêrikê bistênê ne Şingalê bistênê û çiqas sal va çaxa dest bi êrîşê xwe dikê ji bo milet şepirze bibê û vê zistanê ji malê xwe baz bidin û ji malê xwe derbikevin. Ê ku fikra Serok Apo ketî serê wa de ti cara dir ji malê xwe naqerhin û baz nadin û wê li pêşiya va êrîşa sekinin û heta niqtek ji xwîna wa heya wê wê berdewam kin û ne Şingal jî û ne Dêrik jî û ne Girê Spî jî ne ti der nikarê bi dest bixîn. Em sed naletî lê tênin û hev ê ku pê re arîkar jî ê pê re arîkar jî em sed naletî li wa dikin. Ku heka wa rê nedabane wan nikarîbû ne herine Dêrikê, ne herine Şingalê, ne herine Girê Spî, ne herine ti dera. Lê malka xayînê, malka xayînê Kurdê xayîna xirab bibî. Kurdê xayîn malka wa xirab bibî. Ku ne ji Kurdê xayîn bane ti cara nikarîbû gavekê bavêjê Erdogan. Lê Kurdê me xayîn destgiriyayî dikin û rê û şanî dikin û rê didinê de. Û dîsa jî em ji tirs em ji wan natirsin. Çi qehw destê tirka jî bigirin talîka wê li me vegerin. Talî wê li me vegerin. Fikra Serok Apo vî miletê fikra Serok Apo hafiz kirî û xwendî û zane kirî. Ti cara ji vê riyê dev ji vê riyê naqerhin û wê riya xwe berdewam bikin û îşallah ev bê çilo li hemû dera şikiha wê li vê derê jî kê wê şikihê û nikarê êrîş bikê. Em li pişta miletê xwe ne ê Şingalê jî û ê Dêrikê jî û ê hemû dera jî. Saeta xweş. Fikrê Kurda tirs e. Dewleta Tirkî ji fikrê Kurda tirsê, fikrê serokatiyê tirsê. Mewsekî ji me re em dibêjin Kurd çima em nabine yek. Yanî serok me Kurdê Sûrî tê, ev êrîşê ha bi ser me de tên, komkujiya ji me çêdike, yanî cîranê me nabînin. Bişe sibe dora wa ye jî. Yanî îro hate cîranê min. Êrîş ser cîranê min çi bû sibe dora min e jî. Ez serê xwe nerakim, cîranê min nîst. Wê ne'lê li min ênê. Dîrokê ne'lê li min ênê. Divê îro ez rabim bi cîranê xwe re bim. Destê me destêk bî. Ji bo çi ev sedê sala komkujî bi ser me de tê. Ji zaroka em koçber bûn dinyayê ketin di binê çadira de berf û gerê de, di germa havînê de. Bi şapê gulanê de ji bo çi ye qey? Çima çavê xwe navekin kurd kurdîtiya xwe nabine xwedî? Weke îro ez kurd im tu kurd î tu li xwe nebê xwedî tu li min nebê xwedî kê me bê xwedî? Dinyayê de tu dewlet jî li min nabine xwedî. Dewlet wilo dixwazin, dijmin wilo dixwazê. Dijmin roja ewil gotiye ez ê îro bi serê kurda diênim ev kurdên dî li pişta min in. Destê xwe avêtiye destê wa ji ber wilo xwert dibê. Got îro destê xwe ji kurdê me ji destê dijmin derketvane. Gotvane îro kurdê min in. Îro sibe dora min e jî. Ez vî tiştî qebûl nakim ji dijmin re. Ez nahêlim bi bi çikê xwe li vê dê ava bikê li Kurdistanê. Hewlêr çû, Efrîn çû, Girê Spî çû. Serê kehniyê çû wê roj bi roj mastênê, gerek îro ev kurdê me bê xwey ojdan. Bangewaziya min ji hemû miletê Başûr re heye. Ji xort û keçê Başûr re heye. Ji miletê me yê Başûrê kevnare ku xwediyê şehîd e, xwediyê kedê. Bangewaziya min ji wa ye îro ji himêza dijmin derkevin. Partiyê me yê siyasî ji himêza dijmin derkevin. Qenû îro nabînin komkujiya got Tir Rifet. Koçberê Efrînê. Di bin kona de dijîn îro hicûmê wa kona dikê wa kona tune dikê dişewitînê. Qeyd îro ojdan û damîr kê re bi zarokan re halo maye. Îro ji bo çi hûn partiyê siyasî ne? Hûn dibêjim navê kurdîtiyê em dibakin. Hûn kurdîtiya xwe qey kurdîtiyê çilo qey kurdîtiya? Ji bo çi tu dibê ez kurd im? Tu di hemêza dijmin de yî. Êrîşê ser Kobanê çêbûn. Em her çarperç bûne yek. Ji ber me wilo ko Kobanê stand. Ji başûr bigire bakur, ji rojhilat, ji rojava li Kobanê bûne yek. Ji bo çi? Îro bila em destek bin, em ê nikarê ne Şingalê bistênê, nikarê Dêrkê bistênê, nikarê Serêkaniyê bistênê, Girê Spî bistênê, nikarê. Em ê Efrînê jî vegerênin ku em yek bin. Ji ewil de xwe xebereke me ya kurdî heye dibêje firmana darê ne ji darê bê, ketina darê nîne. Îro kurdê me yê ku em dibêjin em kurd in, em partiyê siyasî ne, em pêşbiriya kurda dikin, ez dibê qey tu kurdîtiyê xwe ya nakê. Ne di demîrê we de ne di ojdanê we de. Ku îro di demîrê we ojdanê we de hebene me 12,000 şehîd dane. 40,000 birîndar me daye. Parçek ji laşê xwe dane axa Kurdistanê. Bila destê xwe dine ser demîr û ojdanê xwe, bêjin îro em Kurd in em ê destek bin. Em ji nîvê rê jî vegirin em ne poşman in. Îro sibe dora cîranê min e, dora min e jî. Çima nê halo dikin? Van gewaziya min ji Kurdê Başûr re hemû ka heye. Ji wa partiyê me yê siyasî re heye. Ji hemû parçeyê Kurdistanê re ku xwe bikine yek, Şingalê û Dêrikê bistînin û nehêlin ku dijmin qewîn bibe bi ser Kurdê we de werî. Wextê ku îro em çend kewne Ereb, Suryan û hemû li vê dê Çerkez em li vir de dijîn. Em îro destekin nikarî bi ser me de werî. Îro lazim em her çar parçe dîse bine weke Kobanê bine yek de em bistênin. Em jî xwe bibine xweyî maf. Em xweyî dewlet. Em va di destkeftiyê ku va şehîda danî em ser şopa va şehîda bimeşin û va destkeftiyê ku va şehîda dayî em biparêzin. Em destek bin em biparêzin. Lê bi Xwedê em nebine yek. Çilo Kerkûk çû. Şingal jî çê. Zaxo ew jê çin û Dêrik jê çê yek bi yek wê ji me stênî keçan. Ji ewil de xebereke Cegirxûn heye dibêje ku em nebine yek em ê yek bi yek biçin. Eve dewleta me jî yek bi yek çê, gundê me jî yek bi yekê çê. Wextê ku em nebine yek em hemû kê halo çin.